Birîvan Mihemed, Ofîsa Parastina Zarokan a Herêma Firatê ji xwe wek hûn dizanin 10 sal jî derbas bûn û heta roja hîro jî berxwedaniya gelê me bû mînak ji tevahî cîhanê re. Hedefê wî a yekemîn ku hertim êrişê xwe li ser herêma Firatê têk diçe û bi taybet di 2014 de tedî berxwedaniya hêza me li tevahî cîhanê deng da û belav bû li hember çeteyê DAIŞ ê ku tu qanûnî şer cem wî tune bû, tenê kuştin, şerjêkirin, talankirin û hemû rengê ne exlaqî di nav wî de hebû. Di 2014 de dewleta Tirk di komin de hate şikênandin bi hemû îmkanê xwe ê medî, ê manewî, ê leşgerî bi silehê xwe giran. Ji ber vê jî dixwaze întîqama xwe ji Kobanê rake. Hertim gelê me rastî komkujiyan rast tên. Wek hûn dizanin jî gelê me niha ku berê xwe dê bendava Tişrînê ji bo parastina axa xwe, ava xwe, bendava xwe biparêze li rastî komkujiyan rast tê û hertim wan topa baran jî dike û ewna jî xelkê me sivîl in. Dixwaze bi vê vê hedefkirina xwe li ser me ku gelê Kurd tune bike ew tirsekê di hundirê wan ke bi çi cureyê xwe êriş dike bi riya şerê taybet re lê em wek gelê Kurd em ticarî îrada me zeyîf nabe û em ê hertim îrada xwe xort bikin, em ê tekoşîn jî bikin û me soz daye xeta şehîdane ku em ticarî nahêlin dewleta Tirk e dagirker û hevkarê wê derbasî axa me bibin û em ê hertim jî xwe biparêzin û ne tenê Kobanê jî taybet yanî her çar parçeyê Kurdistanê jî û em ê hertim xwe birêva bibin û em ê sîstema seroketî jî bimeşînin. Xunav Bozan, Rêveberê Ofîsa Parastina Zarokan ya Kantona Firatê. Jixwe wekî tê zanîn dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ji destpêka şoreşa Bakur Rojhilatên Sûrî ya Rojavayên Kurdistanê de heta roja îro kêliyekî tenê dîsa şerê xwe li ser herêma me qet nesekinandiye. Jixwe li ber çavayê jî yanî hemû cureyên şeran pêk tîne û dixwaze herêmê me dagir bike, herêmê me tune bike, gelê Kurd her tim binpêk bike. Lê tersî vî jî her tim di bin dikeve, têk dare. Li ser vî esasî jî ti carî şerê xwe nasekîne. Çi li hemberî sivîlan be, çi hemberî em bê leşgeran be, çi hemberî zarokan be, pêk tîne çi tiştên ku derveyî qanûnî di sucên şer de hey ew pêk tîne, dixwaze bi riya va êrişan re herêma me dagir bike. Lê bi rastînî em li ber çav e jî û tê xewnandine jî li giştî cîhanê re jî hatî îspatkirine ku çiqas gelê me yên Bakur Rojhilatê Sûriyê ku berxwedaniyekî herî hempa li hemberî dewleta dagirker dimeşînin ku di xwe îspat dikin ku bira dewleta Tirk nikanibe herêmê me dagir bike. Li kêlek wê şervanê me QSD, YPG, YPC her tim bi hemû zor û zehmetiyên xwe çiqasî em bên hevalên xwe şehîd dikevin, birîndar dikevin. Lê li hemberî vê yekê jî dîsa jî berxwedaniya xwe xort dikin, li hemberî çeteyên DAIŞ êrîş dikin û nahêlin ku çeteyên DAIŞ gavekê pêş da were jî. Ji xwe diyar e jî ku em bên ku çawa sivîlan jî hedef digire. Li ber çavê giştî dinyayê bû ku çawa dewleta Tirk sivîlan hedef digire. Va demê dawî de jî ku me dî komkujiyên li Eyne Îsa pêk anîn di malê sivîlan de lê xist. Li wê derê dîsa zarok û jin û temen mezin bûne dehiyê vê hedefê dewleta Tirk. Be'dî wayî em bên li Sirînê dîsa du hefte berê komkujî li wê derê pêk anîn. Zarokên biçûk ji bo pêdiviyên xwe jiyanê kanibin emin bikin. Xudra keskayî li bazarê difirotin lê dewleta Tirk e dagirker li ser wan de berra da û ew zarokana gihîştine astê şehadetê. Be'dî wî dîsa yanî em bên bû Keza care ku va komkujiyana derheqî gel da tîne ye. Be'dî wî dîsa du roje sê roje berê li gundê Aşmê gundekî girêdayî bajarê Kobanî ye. Êvarin malbat di xaniyê xwe de rûniştine, li ber sobî rûniştine, dewleta Tirk mala wan hedef girtin, deh şexs tê de birîndar bûn, jê heft zarok bûn. Yanî ev zarokana jiyana xwe bi tim bi şer û birîndarî û kuştinî derbas bikin. Gelo em bên dewletên navnetewî, dewletên ku dibên qaş û em mafê însana diparêzin, ew qasa şer li serê Kurdan tê, ew qasa êrîş li serê Kurdan tê, li serê zarokan tê, çima heta niha bêdeng dimînin?